Evdî menên hûn dibînin Nêçîrvan Barzanî, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Cegerê Serokê Partiya Kul bingeheke dengdanê li Hewlêrê dê dengê xwe de tin. Pêşter me amaje pêkir ku bingeheke VIP taybet hatiye amadekirin ji bo dengdana berpirs û serkirdeyên Herêma Kurdistanê. Evdî menên Nêçîrvan Barzanî, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Cegerê Serokê Partiya ku piştî şaliye karmendên komisyonê ve hirkatiyên belgey nuyên kesatî tête kirin tê dengê xwe det. Cevarê tê de kirin piştî dengdanê Nêçîrvan Barzanî preskonferansekî jî saz biket daxuyaniyan rojnamevanî li dorvê prosê û herwesa prosa siyasî hukmraniya Iraqê bigiştî bidetin û karîgeriya van encaman li ser Iraqê û Herêma Kurdistanê. Ev dîmene wek amaje pêkirî bawayekî zêndî ji Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê li yek jê bingehên taybetên dengdanê dihêne veguhastin. Çavarê tê de kirin piştî Nêçîrvan Barzanî hejmarekadiya serkirde û berpirsên siyasî û îdariyên Herêma Kurdistanê jî li vêrê dengê xwe biden. Bele hevdem digel Nêçîrvan Barzanî, Kurevî Idris Nêçîrvan Barzanî jî hatiye dengê xwe didet li heman bingehî. Let's go.